Ayrıca genel da bir sorunumuz var. Ekstra bizi böyle her nevi destek gibi ele alırlarsa bizi çok daha fazla yaparlar. Yani birçok şeyimiz eline sağlık bizim. Evet, evet, şunu diyorum. Her kişi navanda hebû. Ama işte rahat bir gözüküyor. Yani burada benim Berîtan Husên endama Komîna Fîlma a Rojava ji xwe pêncemîn festîvala me êwarê bi darxistin li bajarê Qamişlo. Ez dixwazim bêjim ev teqrîben sê çar sal hatiye sekinandin ji ber şer û êrîşa dewleta Tirk ne tenê ew nexweşî jî hebî wê demê de korona jî çêbî gelek tişt jî çêbî ji ber wê tim dihat tecîlkirin. Lê hîsan me dixwest em dîsa ji nû ve ew tişt ew mehrecan ji nû ve çêbikin. Ji ber ku Komîna Fîlm a Rojava ne tenê festîvala li dar dixe, berhemê wê jî hene. Em fîlma jî çêdikin, rêza fîlm dervê wê em dikevin perwerda nîşandana fîlm jî çêdikin. Ji ber wê jî dihat tecîlkirin. Ji ber ku endamên ku ê ji festîvalê re ji ber ku endamên ku ê ji festîvalê re hazirtî bikin, eynî ew heval ku di fîlman de û her tiştên wiha de jî hazir bîn, ji ber wê çênedibû tim dihat tecîlkirin. Lê hîsal cuda ye. 2025 me dixwest ji nû ve em festîvala xwe li dar bixin. 13 11 ji xwe şewata Amûdê ye. Me xwest em vê çîrokê di çîroka bi êş ji nû ve bi fîlmên xwe, fîlmên hevpar em di holekê de em pêşkêşî milet bikin, dilên zaroka û ciwana jî ji nû ve geş bikin. Ji ber wê em di vê dîrokê êş em dixwazin ji nû ve çîrokên xweş di dilê zaroka de jî biçînin. Festîvalê me ji xwe wê 13 11 dest pê bike rojeyekê. Ji xwe rojeyekê ê berhemê me ê ku me çêkiriye fîlmê Bira berhemê ku me çêkiriye ê warê pêşkêşkirin bi navê Birako. Ji xwe em nabêjin tenê ji çend bajara beşdar bîne, ji çar parçê Kurdistanê fîlm beşdarê Rojava bîne. Em ji hind ji her bajarê ez naxwazim bi nav bikim beşdar bîne. 12 heb çîroka wê jin in. Sê heb çar heb ez bawer im derhenertî jin ê bi fîlmên xwe derbasî Rojava bibin wê nîvanê me bin. Em gelek kêfxweş in, em bi hêvî ne ku fîlmên werin pêşkêşkirin gorî dilê milet be. Ji xwe bin dirûşmeya Sînemaya Azad çîrokên hevpar em hîsal festîvala xwe li dar dixînin. Bi hêvî me ku fîlmên werin pêşkêşkirin gorî dilê we be.